Niha her kes dipirse ev bacên Amerîkî yên ku hatine ser Sûriyê çi bandorê dê lê bike. Helbet bazirganiyek raste rast di navbera Sûriye û Amerîkayê de tune ye. Yanî ne Sûriye kel û pelan dişîne Amerîka û ne jî Amerîka kel û pelan dişîne Sûriye. Yanî di warê bazirganiyê de dê ev biryara Amerîka tu bandorê li ser Sûriye neke. Lê belê li gor tê dîtin dê bandoreke siyasî ya zêde li ser Sûriyê bike. Wekî mînak, hindek şirket, kompanî ku dixwazin li Sûriyê kar bikin yan pê re bidû bistînin wê êdî nema karibin. Ji ber êdî wê bacên Amerîka bandorê li ser kel û pelê wan bike û li ser kar û xebatên wan bike. Yanî ev bandoreke siyasî ye û dibe ku wekî tenêhiştin bi serê Sûriyê ve were. Ji ber ev ne cezayekî yekser li ser Sûriyê ye, lê belê dê wê bi tenê bihêle û nehêle ku ev kompanî bi taybet yên Amerîkî li vê derê bixebitin û çi kompanyayek ku bi Sûriyê re bidû bistîne dê têkeve ber van bacan de. Ya duyemîn, kompanyayên ku dixwazin navbeynkariyê bikin yanî bi taybet di nava Amerîka û Sûriyê de wekî kompanyayên Tirkî hene, yên Urdunî hene, yên Iraqî, yên Erebistana Siûdî û him jî yên Libnanî. Dê ev têkevin ber van baca de û bac li ser wan zêde bibe. Bi gotineke din, dibe ku rê nedin wan ku biçin li vê derê bixebitin. Dibe ku bandorê li şirket û kompanyayên petrolê jî bike eger ku bi Sûriyê re bide û bistîne. Lê nehat zanîn dê ev bacên han di derheqê hikûmetê de be yan jî beşên din ên Sûriyê de be. Lê bi kurtayî mirov dikare bibêje ku ev biryara Donald Trump ya zêdekirina bacên gumrikê ku 41% Sûriyê digire nava xwe, dê bandoreke siyasî li ser siberoja Sûriyê bike bi taybet di warê dan û stendina aborî de û şirketên ku bixwazin li vê derê bixebitin.